Eqlê xwe ji kûçikê xwe nas kir. Yekî Kurd li Almanyayê hebû. Pir dewlemend bû. Xwedî kemyon û dikan û teksî bû. Hinek xortên Kurd dema diçûna Almanyayê qesta wî kesê dewlemend dikirin. Dixwestin ku li cem wî karekî bikin. Lê ew kesê dewlemend qîma xwe bi wan netanî, diberda wan û kesên xerîb tanîn da ku karî wî bikin. Ew kesê dewlemend kûçikekî wî hebû. Her roj serê sibê selik dixist stûyê wî û pelek kaxiz dixist selikê da ku çiqas nan dixwazê. Rojekê kûçik nan anî. Ewî nanê xwe hejmart, dît ku nanek kêm e. Roja dî wilo, ya dî wilo. Zilam xwe re ma heyirî, got ka ev kûçik diçit çi dike ji vî nanî? Rabû got ka ez bidim dû vî kûçikî rojekê. Kûçik dema ku ji firnê derket û nan di stûyê wî de ye, kûçik rêke dî girt. Meşiya, mêrik bi dû de ye, dû nêzîk meşiya. Dît ku kûçikê wî kete çalekê de. Piştî ku ji çalê derket berê xwe da mal. Mêrik berê xwe da çalê dît. Dît ku kûçikekî pîr û nigişkestî di wê çalê de ye. Û nanek jî li ber wî kûçikî ye. Wê çaxê nas kir ku kûçikê wî her roj nanekî dide wî kûçikê pîr û nişkestî. Mêrik rabû û bi xwe ket. Got, Way li min, way li min! Ma qey ez wek vî kûçikî nayêm? Ji xwe re meyzeke. Çima ev kûçikê pîr û nigişkestî ji miletî wî ya, her roj diçê nanekî ji nanê min didê vî kûçikî. Ji wê rojê pê ve rabû bera wan kesên xerîb timaman dan, kundîgona wan nivîsand û kesên kurd anîn da ku karî wî bikin. Vêca gelî birayan, evî kesî eqlê xwe ji kûçikê xwe nas kir. Hinek ji miletê me hene kûçikê wan jî tune ye ku rêya rast bide ber wan. Heger ev vîdeoyên kurdî bi dilê we bin, ji bîr nekin ku hûn beşdarî kanalê me ya Facebook û YouTube bin. Silav û rêz, hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.